أشكال العنف الحديثة والمعقدة، لذا لا يترك آثارا جسدية مباشرة كما في العنف الجسدي، ولا يظهر دائما بأشكال واضحة كما العنف النفسي، لكنه يمس صميم الحياة الإنسان واستقلاله وكرامته وحقوقه المادية، ويؤثر بشكل مباشر على قدرته على العيش الكريم وتحقيق ذاته. فالعنف الاقتصادي يقصد به التحكم بالقوى المالية والممتلكات والموارد الاقتصادية للفرد أو الأسرة أو المجتمع بغرض الإخضاع أو السيطرة أو الأضرار بالضحية، ويظهر غالبا في صورة الحرمان من المال أو الموارد. Feqîrî jî ava hinek canikek hey nêzîkî me ye. Ji ber feqîriyê çû çima hinek deyn lê çû. Ê hinek dihemilîn hinek nikarin. Nahemilîn. Hinek nahemilîn û hinek karin muqaweme bikin. Yani heta muqaweme dikin jî bes bixwin kezeba wan diçe. Giderin jî diezibin li cem bavê xwe. Vedigerin ahlê xwe jî diezibin û li malê bi jî diezibin. Feqîrî, feqîrî enif çê dike, nexweşî çê dike, însan diezibîne. Yani heta bi siyasetê nizanin bifikirin. Timî balayê ser feqîriyê yî û ser zilmê yî û ser ezabê. Ma hinek jin hen kar herin, hinek jin nikar herin. Hinek jin hene bindest in. Nahên derkevin. Wek berê dimeşin çilo jinê me derkevin. Hinek nikarin. Yani ana ser karin bi meşrûekî ji wan ve ku jinê herin îdara zarokê xwe bikin. Belkî îro ez karim derkevim hevalan nikar derkevin. Belkî ne bi destê wê derketina wê. Dibê ki mere hevdû rûnê, mere hevdû we'î bike meselen tu ketiyê ez pişta te bigirim ha ez karim te rakim. Ma tu bi xwe nikari pişta xwe rake. Gî yek pişta te negire tu nikari xwe rake. Madîyen tu ketî be tu nikari tişkî bike. Giş madî ye. Di madiya te hebe dikare tu we'î dikare kar jî bike û tu dikare derkeve û biaxive û dîfaa xwe bike. Ê giniha madiya te tune bi tu girêdayî. Tu ji vir heya gavekê din nikare bavê. Madiya te tune ye. Tu nikare ne kar bike û tu nikare ne îdara malê bike û tê cibarî nefsiyen tê bieqid bieqid li hundir tê. Dixwazin bi meşrûekî biçûk em bi nav van jinê xwe kevin em karibin wan rakin ji xwe kar bikin we'î bibin nefsiyan hepsî vebe ge êşa xwe ji bîr bikin karibin zarokê xwe rakin yani ge evanê ketine em dixwazin hebekê re em ser nigê xwe. Gelek jin di hundirê mala xwe dirûniştîne diben em karin bêjin tundiya aborî de jiyan dikin. Lê neketin wê ferqa meselen ew tundiya ser wan tê meşandin roj bi roj bi roj meselen. Wek aborî em ji na rûniştin, em nerînê wan him gudarî kirin, him li çarseriyekê ji bo van mişkilê tê derbas dibin. Yanî jin dixwaze vê gavê derbas ke, gava tundûya aborî gaveke pêşketî be him ji bo wê him jin ji bo malbata wê ji bo zarokê wê him barekî giran ser milê jinê heye. Xaseten di vê rewşê de rewşa şer, rewşa şidetê, rewşa yanî gelekî tesîr kiriye ser jinê. Jin dixwaze projeyekê jê re bê avakirin. Weke projeyekê biçûk jê re bê avakirin karibe him di hundirê mala xwe de kar bike û him jî yanî kare di fêdê li derdora xwe jî bike meselen. Yanî li gorî derfetê jinê mesela hinek jin hene em nerînê wan gudarî kirin yanî nikarin dev zarokê xwe berdin, dev ji malê xwe berdin kar bikin ya derkevin ji derve malê ya diben zihniyeta zilam de mesela nikarin derkevin ji derve malê xwe. Him jî di hundirê mala xwe de karin kar bikin di hundirê projeyekê biçûk de û him jî yanî fêdê li derdorê xwe jî bikin. Em her jinek û pirsgirêka wê a di milê aborî de bi di milê giştî de bi me re nas bike. Her jinekê gerek êşa wê hebe bêje me re karibe him wêr alîkar be him ji vê rewşê derkeve. Yanî gerek jin wilo sekinî nemîne gerek me re hevdû bispêre mesela ji alî ji alî him kar be ji alî him xwendinê be ji alî perwerdê be gerek him him jin xwe xurt bike û em jî bi wan re mesela di vî alî de me xurt bikin. Me komîta aborî û jinê civakê em bi hev re em karin him xurt bin him jî proja vekin him jî gava tundiya aborî em derbas kin.